Televîzyonên din jî yên li Kurdistanê hebûn, lokal bûn, mehellî bûn. Lê yekemîn televîzyona satelîtê Med TV bû. Piştre dî Med TV hat girtin bû Medya TV û hinek Roj TV û kanalê din derketin. Lê yekemîn Med TV bû li Belcîka, li Bruksel li sala 1995 de 19 meha pêncan yekemîn bultena me jî saet şeş û nîvê êvarê bû. Berî 22 salan yekemîn bulten min pêşkêş kir. Gelek baş e. Dilboxên me behsa wê yekê dikir berî ku em bêne nav dibê nav stûdyo. Çawaniya rahênan kirin li hember ekranê otokyo eva ku li ber me ye em nûçeya ji ber dixwînin. Danûstandin digel kamîre û bîneran. Nihêniya pêşkêşkariya Dilboxîn çi ye? Berî berî 22 salan rewş gelekî cuda bû Gulistan. Gelek zehmet bû. Yekem car bû tu yanî televîzyonê dibînî. Yekem car bû diçî stûdyo. Nizanî çawa tê exbaran bixwînî, exbaran tê çawa bixwînî. Meselen dema ez yekem car çûme televîzyonê min got meqûl e nîv saetek bû. Meqûl e ez ê nîv saetekê hemû neşrê, hemû exbaran ezbere bikim. Ji xwe gelek kesan texmîn dikirin digot Dilbixwîn bi rastî gelekî gelekî zekî ye ku hemû neşrê nîv saetekê hemû di serê xwe de ezbere dike. Em çûn li yanî sîstem cuda bû, otokyo hebû li cem me tune bû me li ser kaxetê dixwend lê em birin yan jî em çûne televîzyoneke Belcîkî rahênana çawa tu li ser otokyo bixwînî me li cem televîzyoneke Belcîkî li Brukselê qenala yekemî bû ya exbaran bû li vê derê em fêrî otokyo bûn lê berî wê me li ser kaxetê dixwend bêguman yanî ser kaxetê jî xwendina wê hem tehma wê heye hem jî gelekî zehmet e otokyo Teknîka wê hinekî cuda ye heta mirov fêr dibe. Yanî niha meselen dî ev stûdyo ev televîzyon ji bo her kurdek dikare were li cem te li vê derê li vir li stûdyo bisekinê bibînê tu çawa exbaran dixwînî çawa nûçeyan pêşkêş dikî lê em dibûn bêjer dibûn spîkerên exbaran me nizanibû çawa ye. Zehmet bû destpêkê gelek zehmetî wê hebûn tecrübe tune bû ji xwe kesekî em çûn çûme min got na ez ê herim exbaran bixwînim ez ê çi bêjim ji xelkê re. Niha tu derdikevî tu dibêjî êvar baş te me şevanên hêja. Zindî em ê programek zindî. Roj baş. Roj baş. Êvar baş ber ku bultena min saet heftê êvarê ye. Ez dibêm êvar baş, dibêjî roj baş. Ew gotin me çê kirin Gulîstan ez vê jî bêjim. Yanî gotina zindî tune bû. Ji ber ku satelît tune bû, televîzyonek bi vî rengî tune bû ku temaşevan çi ye, zindî çi ye û gotinên yanî ku mirov di nava Pêşkêşkirina exbaran de pêk tîne. Televîzyoneke CDF heye, CDF duyemîn qenala Almanan e, qenaleke gelekî muteber e, gelekî baş e. Bêjerên, spîkerên herî zîrek ên Almanan li ZDF kar dikin, hemû xwedan tecrübe ne. Wan em fêrî dîksiyonê kirin. Yanî tu çawa exbaran bixwînî, tu çawa pêşkêş bikî, li ku derê sist bikî, li ku derê xurt bikî, li gotinan li ku derê bêhtir bidî pêş. Bala temaşevan bikişînî ser kîjan gotina di nava nûçeya xwe de, di nava bultena xwe de, yanî di nava exbara xwe de, di nava exbaran de ev jî bêguman ji Almanan ez. Te behsa mesela psîkekê kir nava stûdyo. Tiştekî din ez were bêjim mesela çawa konsantrasyon, terkîza te li ser bultenê hebe. Mesela ji nişkê wana kameramanên me hene, hemel wê derê ye, hemû hevkarên me li vê derê ne. Ji nişkê ve eger tiştek Di stûdyo de çi bû çawa refleksa te, reddet fi'la te li hemberî wê çawa be gerek e. Bi çi awahî te li ser bultena xwe hakim bî. Meselen ew bêjerê ku em perwerde dikirin pisîkek par anîbû stûdyo yanî ewa min bû ez fêr dikirim. Behsa berî 22 salan dikim. Ew pisîk danî wê derê û Bû bela ew pisîka li ser. Dihate ser masê, dihate xwest dixwest pisîk êrişî min bike ji bo ku ez bizanibe wê reddet fi'la min Çawa be. Îca çi dibe bira bibe digot gerek e tu dikarî ji nava dikarî ji nava bultenê derkevî, dikarî ji nava nes derkevî lê tu divê bi rengekî nerm, rehet, bi ken careke din werî bultena xwe berdewam bikî. Yanî tu tu weke li vê derê dibî mişeweş nebî di nava bultenê de. Yanî tu xwe bî. Belkî tu normal tu psîkeke bîne tu bi heman şewazî Wek te gotî muamele Pisîkê bê yanî behsa pisîk wî pisîk anî dikare tiştekî din jî nişkê ve te ew dît tiştek kete endir û tu bultenê pêşkêş dikî ji te re mişkile yanî te xebere te jê tine ji ber ku. Gelek baş e. Me behsa qonaxên pêşketina şêwaza pêşketinê û hem jî pêşkêşkariyê û hem jî teknolojiya ku tê bikaranîn di nava televîzyonan de bikin. Yanî her wekû me di raporta xwe de, di vîtiya xwe de me guh lê girt, ji destpêkê ve televîzyon bi navê kesî nehatiye tomarkirin, di qonaxan de derbas bû heta gihayê vê şêwaza ku îro em a li vir jî yekê dibînin. Her wiha giha tableta û mobaylan û tev ekran in yanî hemû ji bo veguhastina Her kes dikare bibe televîzyonek. Mesela tu jî niha dikarî li derve bi mobayla xwe bibî televîzyon. Bibe televîzyonek. Yani mesela îcar ez tiştekî din bêjim berî wê niha tê bîra min ji Amerîka dihatin Gulîstan ji Amerîka dihatin ji bo ku em bûbûn weke fîlman bi rastî. Ji bo temaşe bikin ka ev Med TV çi ye, ev televîzyon çawa ye, dihatin sûretê xwe digirtin, dihatin li stûdyo ger em hemû nêzîkî 60 70 kes bûn yanî Med TV ew xas navê wê derket gelek kes tê de kar nedikir. Lê Wê demê teknîka niha hebû. Ev otokî ye. Yan jî wê demê me navê vê dikire prompter. Me weke prompter bi kar danî. Lê eynî sîstem bû. Eynî teknîk bû. Bêguman niha teknîk bi pêş ketiye, teknolojî bi pêş ketiye. Tu dikarî 24 saetan live bikî bê problem. Yanî her kesek dikare ji te re bibe peyamnêr. Mesela ez niha li programa te êvarê temaşe dikim ne. Ew xelk peyamnêrê te ne, ne peyamnêr in. Lê li ku derê be, li mala xwe be, li gundê xwe be, cotkar be, şivan be, dikare li kêleka pez, di nava pez de ji te re programeke live pêşkêş bike. Yanî ew komûnîkasyon ewqas xurt bûye, ewqas zêde bûye. Hinek caran mesela ez xwe ez dibêjim eceb e, piştî 10 salê din wê ev teknîk bigê ku derê. Tu texmîn nakî bi rastî çawa. Yanî bi lez ewqas bi lez pêş dikeve, tu nizanî wê piştî 10 salê din, 20 salê din ev teknolojî yan jî ev teknîka ku em pê program pê nûçeyan bultenan pêşkêş dikin ka wê li ku derê bisekine. Tevî ku ev pirsyar hiştibû ji dawiyê re lê me madem te behsa teknîkê kir, me behsa teknîka ku piştî weqa ezmûna çendîn salan ku Dilbixwîn derbas kiriye û dîtiye. Tê çi ji temaşevanan re bêje derbarê Rûdaw? Berî derbarê Rûdaw de pirsa dawî ye? Ne na hêma ye. Baş e, min got belkî pirsa dawî ji bo kes. Baş e. Gulîstan, Rûdaw niha kanala televîzyona dawî ye ku ez tê de kar dikim, çar pênc televîzyon ji 95an bigire heta niha min çar pênc televîzyon de televîzyonan de kar kiriye. Ne ku ez Rûdaw kar dikim televîzyonê din xerab bikim na ji ber ku min ji her televîzyonekê tecrûbeyek girt. Min ji Med TV dest pê kir tecrûbe min e yekemîn bû ew bû çawa tu malekê avahiyekê ava dikî tu bingeha wê datînî çîmento ye hesin e kevir e ji bo min Med TV ew bû. Bingeheke baş bû, tecrûbeyeke baş bû. Min ji wî karî jî pir hez dikir. Yanî ji vî karê rojnamevanî pir hez dikir. Mesela dema însan biçûk be dibêje tê bibê çi? Mesela nizam ê jin ji bo keçan tu dibêjin belkî dibêje ez ê bibim muhamî, muhendis. Lê ji me xortan dibêjin dibim tixtor, ez ê bibim tixtor, bibim seydelî. Min her demê dixwest bibim rojnamevan bi rastî. Ez min li Heleb dixwend, her dema îzaeyek li wir hebû, televîzyon li Helebê hebû. Te Heleb dîtiye? Belê. Hate zaroktî çû. Zaroktî çûye. Bi demê Heleb baş bû. Îzae hebû. Min meraq dikir ya min got çawa ez ê rojekê herim nava vê îzaeyê televîzyonê binêrim ka çi ye ev stûdyo. Ev çawa derdikevin exbaran pêşkêş dikin, nûçeyên pêşkêş. Min re meraqeke mezin bû. Rûdaw ji bo min çi ye? Rûdawê de ez çi dibînim? Ez vê ji te re bêjim. Rûdaw ji bo min mesaheteke mezin a azadî ye. Mesela azadiya ku ez li Rûdawê dibînim min li televîzyonê din nedîtiye. Di Rûdawê de bêhtir tu azad î, bêhtir tu serbest î. Di Rûdawê de tu xwedî însiyatîfê yî. Mubadere, mubadere di dest te de ye. Tu dema ku li ser kursiyê rûdinî, bultena xwe, nûçeyan pêşkêş dikî, tu pê dihesî ku tu 100% azad î. Ji azadiyê zêdetir yanî tu gava xwe bi kîjan alî ve bavêjî ev heqê te ye. Ev ji bo rojnamevanekî gelekî muhîm e. Di televîzyonên din de ev azadî tune bû. Rojnamevanek di dezgehekê de xwe 100% azad nebîne, bêguman tevî parastina prensîbên wê televîzyonê ev normal e. Ev yanî li CNN jî heye, li BBC jî heye, li RTL jî heye, li hemû televîzyonên dinyayê, li Sky News jî heye. Tu prensîbên wê dezgehê diparêzî û heta ku tu dikarî tu azad î. Îdara televîzyonê, xwediyên televîzyonê ev me pê dihesînin ku hûn heta bixwazin azad in. Ji bo rojnamevanekî ev azadiya ku ez behs dikim pir pir muhîm e, belkî tu jî pê dihesî. Rast e. Yanî tên ji xwe tiştê herî xweş ku kêf dikî. Ji xwe weke te li mala xwe bî. Weke rêstigehekê ye. Pê nahesî bi rastî ku tu pê nahesî hinek sînor hene te girê didin. Taybetî jî tu pêşkêşkariyê de. Pêşkêşkariyê dikî tu pê dihesî tu azad î serbestî bi yanî rojnamevanekî azad di dezgehekê de gelekî muhîm e. Ez bêjim ev yek ji aliyê te ve dest pê kir. Yanî nizanim dest pê ke mesela erê dibêjin dibixwîn hinek sînor sînorên bultenan min dikarim bêjim heta dereceyekê min şikand. Yanî Lê te kerî bû tu xwe bigihînî te min erê destpêkê tê bîra min ew kesên ku li vê derê te dît hinek hatin dezgehekê hinek bêje li vê derê perwerde dikirin her demê ji min re digot Dilbixwîn tu tu xerab dikî sîstemê. Tim şerê min û wî bû. Min got ez çima sîstemê xerab dikim? Ev stayla min e. Ez nikarim bi sîstema te bultena pêşkêş bikim. Ez na ez ji xwe li dijim ku qalibek ji bultena re hebe. Ez li dijî qalibê ku heta niha ew qalibê klasîk ku di di pêşkêşkirina bultena de tê pêşkêşkirin ez wê qebûl nakim. Nikarim jî yanî weke tu niha ev kerasê te kerasekî teng Li te kin meqûl e yan jî pantolonekî teng li te kin de were pê bimeşe. Min got ez vê nikarim bikim. Ez dixwazim bi temaşevanên xwe re diyalogê de bim. Bira xelk pê bihesê ku ez di nava wan de me, bi wan re didim û distînim. Ne meqûl e ez ne esker im. Ez beyaneke siyasî, eskerî naxwînim. Ez dixwazim xelkê li min temaşe bike heta ku fêm nekir ez pê bidim fêmkirin. Karê min ev e li vê derê. Yanî ez ji hemû tebeqe, ji hemû kesî re bultena pêşkêş dikim. Ez ji tebeqa întelektuel û rewşenbîr re pêşkêş nakim. Ez ji diya xwe re jî bultena pêşkêş dikim. Ji diya te re jî pêşkêş dikim. Ji ber vê yekê gerek her kes dema min tiştek xwend her kes min fêm bike. Bigihê teve. Min sînor xela qetandin û ez bawer dikim baş bû jî. Ev digihê wê xalê ku rêjeya bîneran Zêde jî dibe. Lewma me bi hev dûr e LEDyekê bişopînin. Ti jî mire be. Me di hejmara temaşevanan li seranserê cîhanê yên ku xelk li kîjan welatan zêdetir temaşe dikin. Me ji rêjeya dîtina televîzyonê li cîhanê li gor dawî amar rojane sê heta ku yanî sê demjimêr û 14 xulek her mirovek li televîzyonê temaşe dike. Çîna ku herî zêde li televîzyonê temaşe dike jî çîna Tu dikare? Çîna ku zêde temaşe dike ciwan in bêguman. Ciwan in. Programê te pir temaşe dike. Du demjimêran û çar xûlekan li televîzyonê temaşe dikin. Dilbixwîn li Amerîkayê rêjeya herî zêde hatiye tomarkirin. Çar saet û 29 yani nêzîkî çar çar saet nîvan Amerîkî temaşe dikin. Li Asyayê jî du demjimêr û 23 xûlek hatiye tomarkirin. Kêmtir e tiştekî balkêş e. Ewropa. Ewropa. Sê saet, sê demjimêr û 55 xulek. Ewropî pir antîke ne. Bi saniyan dihesibin. Xulek negotine meselen çend saet û nîv gotine 55. Lê tişta balkê. Saetê xwe dema xwe pir baş yanî bi rêk û pêk dikin. Lê tiştê ku ew e ku yanî ew li bernameyên zindî temaşe dikin ne li elqeya ne li drama ne li muselsela û filma ew ne zêde li bernameyên zindî temaşe dikin. Di pexşa zindî ya televîzyonê de jî Di Amerîkayê 47 ji sedî ji demê derbas kiriye. Yanî 47 ji sedî ji bexşa wan rasterast e. Li Kanada digihe 60 ji sedî. A Fransa kêm e. Şeş. Şeş ji sedî. Kar dikin zemanê wan tine li televîzyonê. Rojhilat Navîn. Kar Rojhilat Navîn. Sê heta pênc saetan temaşe dikin. Pexşa zindî cem wan heye. Pexşa zindî. Yanî tê vê wateyê ku tevahiya televîzyonên ku Rojhilata Navîn heye bêhtir dramayî ne, bêhtir li ser filman in, bêhtir li ser alqaran in ew tiştê wiha ne. Ez ê li gel Dilbixwîn hîn ku mire ye, me derfetê werbigirim behsa rûda werzişî bikin. Werziş. Demê me ber bi dawiyê ve diçe. Ez ji te re tiştekî jî bêjim. Kerem ke. Aciz nebî. Kêfim pir Ez ji werzişê pir fêm nakim. Bes lê tu ne qelewî jî ha? Na na ez ne qelewim. Ez meselen tirsam tim ji wê yekê ew e ku yek rojekê were ji min re bêje bulteneke werzişî pêşkêş bikim. Zehmet e. Qet nikarim pêşkêş bikim. Ji ber ku ez navan ji hev dernaxim, ez nas nakim yanî. Ez hinek caran meselen ji bêjerên werzişê yan jî ya aborî re dibêjim hûn jê fêm dikin ji werzişê? Dibên ne wala em werzişê fêm nakin. Saetê zaman çû belê. Em derfetê bidine vir sana heşt. Kî?